Di sala 2013 da çekdarên Daişê herêmeke fereh ji başûrî kantona Kobanî dagir kir. Ji wan herêman serîn û bendava tişrîn a got elektrîka Kobanî û gelek bajarên Sûriya jê tê. Ji wê demê de çekdarên Daişê elektrîka Kobanî û deverên got nakevin bin kontrola wan qut kirin. Piştî guhêzên Sûriya Demokratîk Xesedê bendava tişrîn di operasyona xwe ya Dawîda rizgar kir, desteya enerjî li Kobanî bi hemû xebatkar û hendizyarên xwe yên elektrîkê ketin liv û tevgereke bilez ta got elektrîkê careke din vegerînin Kobanî piştî 3 salan ji qutbûnê. Li gorî şopandina me ji xebata desteyê re ta niha 5 kîlometr ji kablên elektrîkê yên sereke hatin amadekirin û kar wê dewam bike ta got hemû tora elektrîkê li bajar û gundên girêdayî kantonê amade bibe û elektrîk lê vegere di nêzîktirîn dem da. Kerebe Kobanî ji sedê tişrîn tê ser mihetê serînê dikeve û pêk ku Daeş seytere ser sedê kir rabû awamir dane mihetê serînê sedê kerebe me site û sî serînê qut kir. 3 sala kerebe bajarê Kobanî bê kerebe ye. Em hîro ku rêzgar bû sed rêzgar bû şinda emalê me kerebe ew xortê ku tê de dişwarin gîşkî hewil dikine navbişet wasayil em kerebe dîsa û bajarê xwe gînin bajarê Kobanî gînin. Têzanîn ku ji sedema şerê dijwar ê got di navenda bajar û gundên kantona Kobanî de qewimî di navberî çekdarên Daişê û yekeniyên parastina gel YPG da di sala 2014 da ziyaneke mezin gîhan de tora elektrîkê û li gor got xebatkarên elektrîkê ji me re diyar kir got ji sedî heştê ji tora elektrîkê li kantonê hatiye rûxandin. Niha piştî rizgarkirina bendavê desteya enerjî hewl dide got tora elektrîkê ya bajar û gundên Kobanî ji nû ve çêbike. نتیجه حربه سدی شبکه می کربه الکوبانی سدی حشتی نود دی شعتیه دی خرابات دی جاب قطبیه ام حاول دکن ون سر هاف مرحله سفتح جام که نوا چه شبکه می اوه خط داره باجیر ای گندا ام که اونا یعنی مرحله سفتح حتی دمها اما باجیر گینه Hêcaya gotinê got bendava tişrîn bendava herî mezine ya got dikeve nav sînorê Rojavayî Kurdistanê û ji sala 1975 de dest bi avakirina wê hat kirin û di sala 2000 de amade bû got elektrîkê bide gelek bajarên Rojavayî Kurdistanê û Sûriya û ev bû 3 sala bendava tişrîn dibin dagirkiriya çekdarên Daişê da bû lê niha dibin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Lehîna hewldanên Daeş hene gocareke din dagir bikin. Berî 3 sala rêxistina Daeş bendava tişrîn kontrol kir û elektrîk li ser gelek deverên got Kurtiya dijîn qut kirin. Bi rizgarkirina bendava tişrîn niha karkerên Kobanî hewldar didin got ji nû ve elektrîkê vegerînin deverên Kurda û Kobanî taybetî. Mahmûd Balî dengê Amerîka, Kobanî.